Ji Qamişlo li ser mijara civînên lêvegera siyasî niha endamê lêvegera siyasî Mihsin Tahir bi me re bi rêya Skypê dem baş. Dem baş. Civîn gihane ku dê mamosta? Mamoste Mihsin? Îro civîna lêvegera siyasî li Qamişlo li dar ketiye. Heta niha civîn gihaye ku derê? Belê wek hûn dizanin îro rûniştina civata lêvegera siyasî bû. Berî ribek saet ji niha de civîna me bi dawî hat. Bi rastî civîna me li ser wa her du komîtê leşkerî û komîta lêvegerê em rawistan û me ew komît bi dawî anîn û wek endamê wa komîta me destnîşan kirin her komîtekî ji neh kesa wê bê damezrandin. Her wisa Ew komît di 25 ê heyva werê de wê lev rûnin û wê karê xwe wê berdewam bikin çi di aliyê leşkerî de bê çi di aliyê rêveberiyê de bê. Kesê ji aliyê ji aliyê we ve hatine destnîşankirin di va komîteyan de kî ne? Kesê ji lêvegere ne yan kesên pispor in? Deng ne gelekî zelal e lê ez dixwazim Kesên ji bêjim. aliyê we ve hatin hilbijartin yan destnîşankirin di her du komîteyan de kesên kesnê pispor in yan kesnê ji lêvegerê bi xwe ne? Ew komît ji aliyê ENKSê ve ew nav wê bên navnîşankirin berî civata 25 ê vê mehê em ê navê her endamê xwe Wek hûn dizanin ji xwe ew komîte wek me got ji pênc ji neh kesa tê amadekirin. Ji wan neh kesa pênc yê ENKSê ne, efwan çar yê ENKSê ne. Ew çar kes her komîtekî berî civata 25 ê mangê vê mangê em ê wa navnîşan bikin û em ê ew komît wê bi tevayî wê karê xwe bikin. Belê di vê civînê de we dest nîşan nekirin endamê her du komîte lê mijarinê çi mijar we tê de guftûgo kirin yan hûn gihane çê? Wek leşkeriya neçarî wek wek hilbijartinên şarederiya? Deng eger min pirs fêm kiribê deng ne gelkî belê meselê Mamosta we îdara mehellî belê. eger pirs ew bê ew mijar û gelek mijarê dî her wisa mijara leşkeriya neçar ew mijar em ê di rojê de nêzîk em ê komîte çêkin û em ê bi wa kesê menî Di meselê re em ê guftugoha bikin û em bi hêvî ne em bi demekî nêzîk bikin çareseriya ji wa pirsgirêkê ku îro li meydanê peyda dibe. Nexwe hûn tu karî nakin ta civata bê ya lêvegera siyasî nexwe di vê civatê de çi encamê vê civatê çi bûn? Wela deng gelekî zelal e ez dengê pirsa te. Ev civîna îro, ev rûniştina îro ya lêvegera siyasî ya ku biryar bû tê de komîte werin avakirin, destnîşan jî nehatine kirin endamê wê ji aliyê we ve yan ji aliyê TEV-DEMê ve. Di vê rûniştinê de we çi kir? Ji xwe me got, me got rûniştina îro ji bo navnîşankirina her du komîtê Sereke Komîta Leşkerî û Komîta Îdaratî ew her du komît hatin destnîşankirin. 25 hêzê ew komît wê rûnin dest karê xwe bikin. Her wisa tişta dixwazim bêjim di sê meha bê de meha Adarê lêvegera siyasî ya Kurdistanê wê em ê lev rûnin, em ê wek karê wê komîtê û karê Bo ew komî dayê qonaxa va hesê çar rojê ku ji 25 ê heta sê heyvê. Em ê rûnin guftogo bikin ka ew komîtê me gihan çi encam. Ji ber vê jî ew mesela dî ez dixwazim dîsa dubare bikim eger deng nehatibê ew me pirsgirêkê di li meydanê çi girêdayî bi aliyê întîxabatê îdara mehellî çi aliyê mesela leşkeriya neçar her wesa meselê Kobanê me guftogo kirin ez dibêjim dema bê de wê hin komît çêbin. Mamoste ji niha heta ji niha heta 25 mehê ji niha heta 25 mehê her hilbijartin berdewam in û her her girtina xortan jî berdewam e. Hûn ê bihêlin heta 25 mehê vê mijarê guftûgo bikin, biryar bû hûn vê civînê de guftûgo bikin. Mamosta, heta kengî mijara girtina xortan wê werê paşxistin di civînên lêvegera siyasî de? Ew wek me da naskirin, lêvegera siyasî yek ji beşê rêkeftina Dihokê ye. Her du beşê dî yê leşkerî û beşê îdarî em ê di pêşerojê de em ê seqfekî zemenî jê re deyîn. Ne mumkin e em demekî dirêj heyva ev mesele guftogo bikin. Em hêvî ne em seqfekî zemenî ne zêdeyî mehekî ancak ji ba her du komîte re danin. Xîlalê mehekî de ev komît bikin mesele gelek çareseriya çi di aliyê leşkerî de çi di aliyê rêveberiyê de. Endamê Lêvegera Siyasî Mihsin Tahir ji Qamişlo tu bi me re bûyî gelek spas.